Ne diyeyim? Neyse. Neyse. Hem tu bizan zerfên xas jî dibêjî. Zerfê lexo ra bên zerfên xas jî. Tamam. Tamam. Digotin lexo çünkü faali amilê nakevê ki. Çünkü mütealqê amilî mezkûre ya. He? Neyse. Yani lexo ye. Yani boş e ji faali amilî. Neyse. Tamam. Ya jî me got bi nezer be zahirê kelamê. Çünkü ne ew e ne cüz'ê kelamê ne perçê kelamê yani ê eslî ye. Tamam. İca jê dibên zerfê xas jî. Zerfê lexo ra dibên zerfê xas jî. Çima dibên zerfê xas? Ji ber xusûsa amilî. Ji bo amilî xas e. Mesela mertû bî zeyd mütealqê mertû ye. Neyse. Ama zerfê lexo amilî efalê ame ne. Hasele, sebete, weqe, wecede, kane, labese, isteqere wana ne. Hem ji ber mayê weko hem jî çima dibên zerfê xas. Ji ber mayê weko ji ber tiştê weko heye di tesmiyedana wî bi lexotî bi lexoyî di ayet û hedîsan da. Ji terka edebê. Ji ber tiştê weko navdayîna wî bi lexoyî di ayet û hedîsa ku mesela ayetê de derbas bî vî deviya zerfê lexo ye. Ê lexo zahirê ya tiştê beredayê, tiştê boş e. Tiştê boş e. Ev jî terka edebê çê dibe. Loma loma ji bo di ayet û hedîsa de tiştê simal kirin jê negotine zerfê lexo. Gotine zerfê xas. Tamam. Hem ji bo xusûsa amilê hem ji bo ku di ayet û hedîsa de tê ji bo terka edebê çê nebe jê re gotine zerfê xas negotine lexo. Tu bizan, tu zanibe di zerfê lexo de mesela te got merretu bîzeydîn, bîzeydîn da, bîzeydîn. Mecûr bi tenê mensûb e mehellen. Mecûr tenê yanî zeydîn. Mehellen mensûb e. Mana mehelle ma mebnî ye. Yanî manen we ne mebniyekî. Yanî manen û teqdîren mensûb e. Çi mef'ûl e. Çima em dibên manen û teqdîren? Lewra ne mebnî ye ma viya mebnî ne em jê re dibêjin mehellî. Mehellî mana teqdîrî ye. Bes tebîdana wî mehellen cara îstilah. Jê re gotine mehellen ji bo îstilaha wan were ye. Ji vî car mecûr re gotine mehellen. Halbuki mana lafzen û teqdîren. Yani manen û teqdîren mensûb e. Wela meşehete fî di îstilaha da ta tartışma cidal tune. Tamam. Car û mecrûr pîk ve, ca car û mecrûr tev da, bîzeydîn tev da, pêk ve yani tev da, mehelle ji i'rab pîk ve mehel ji i'rabê tunîne. Mehellê wî ji i'rabê, mehel jê re ji i'rabê tune. Serhev nabe tişkî. Newere ama mecrûr bi tenê teqdîra mensûb mef'ûlê me re tuye. Yani tî bê car û mecrûr tev da, mehelle jê ji i'rabê tune. Ama mecrûr bi tenê ku zeydîn e, teqdîra mensûb yani mehelle yani teqdîra mensûb mef'ûlê me re tuye. Ev e mana qewlê wan ku dibêjin di zerfê lexo de la mehella min el-i'rab. Ev e mana gotina nehwiya ku ji zerfê lexo re dibê mehelle ji i'rabê tune ev e. Yanî ser hev mehelle ji i'rabê tune. Ema mecrûr bi tenê mehellê wî mensûb e. Fam kir? Yanî teqdîra wî mensûb e. Eger muteelleqê wî ne mezkûr û ne di hukmê mezkûrê de be, zerfê me ê ku muteelleq xwe pê digire ne mezkûr be, û ne di hukê mezkûrê de coka bi sivîna tê dîwanê ku me digot mana wan zahir e. Zerfê musteqer dibêjin. Wê çawa jê dibên zerfê musteqer. Zerfê ku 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 an fail tê de cî girtiye asas. Ana bêje çima dibê musteqer çimkî fail tê de cî girtiye. Lewra mehel û musteqer e ji bo failê fêla mehzûf. Çimkî ciyê cîgirtina failê fêla mehzûf e. Tamam. Yan ji bo failê ism û failê behs. Wextê mutelqê fêlê be, failê fêlê dikeve tê. Wextê mutelqê ism û failê be, tê îxtilaf tê de hebû. Failê ism û failê dikeve. Li nik meşhûrê. Meşhûrê çi an dibên musteqer, çi failê fêlê ya jî failê ism û failê ketiye wî. Tê ya cî girtiye. Tamam. Yan bi sebeb îstiqrara mana amilê tê de li nik esehê. Ya ji bo ku mana amilê arta tê de cî girtiye, li gora eseh. Hesel çima jê dibên sefê musteqer? Çimkî mana hesele arta ketiye. Mesela canî te got Zeydun Fîdarî ketiye Fîdarî. Tamam. Mana hasil û ketiye wî. Tamam. Yani dibe du musteqer du qewl hene. Qewlê meşhûr dibê çima dibê musteqer çimkî failê fi'lî ya ji failê fi'lî axir ketiye ndirê wî. Ew çûne hesî failê wan ketiye ndirê wî. Ya jî dibên zerfê musteqer ji bo ku mana amilê ketiye kê. Mana hasile ketiye artıq ndirê Zeydun Fîdarî ketiye Fîdarî. Ev çû. Hem zerfê am jî dibêjinê. Ji zerfê musteqer re dibên zerfê am jî. Pey ji zerfê lexwe re digotin xas ya. Ji ber re dibên am jî. Am jî dibêjin. Ji ber umuma amilî çû amilî mevcû efalê ame ye. Ame tê me ku hasile sebete wana. Ama ê ê ê xase mesela derebe ye, nesere ye, wanê dinê ne. Ne were? Lewra wacibe amilî wî yek ji umûrê ame be. Çunke amilê zerfê musteqer gere yek wacibe ku yek ji tiştê ame be. Ji amilê ame be. Tamam. Hem muqedder bit o gere muqedder be. Mezkur nayê. Newerê? Ew bi xwe mutadamin bit. Newerê? Zerf wî di xwe da digire. Ew artık ketiye ndirê zerfê. Fêm dikî? E yek yek ji wan her sê şertan mefqûd be, mesela ne ji efalê ame bi amilî wî ya ne muqedder be ya neketibe hundirê zerfê, ne zerfê xuda negirtibe, nabêjinê zerfê musteqer, wê şer jê zerfê musteqer dê zerfê lexo. Tamam. Besrî dibêjin dê muteeleqê bi fêlekê efalê ame bibe. Tabî zerfê musteqer muteeleqê bi fêlê ye ya muteeleqê faalê ye. Besrî gotin muteeleqê bi fêlê ye. Tamam. Te got Zeydun fî darî, gotiye hesele fî darî. Gotiye fî darî muteeleqê bi hesele ye. Ku hesele, mêze efalê ame çi ne ku hesele, sebete, weqee, wecede, kane, labese, isteqere vanan e. İca Besrî dibê muteeleqê fêlek ji efalê ame be li nik eden qerîna xasê. Eger qerîna xasê tune be. Qerîna ku muteeleqê fêlek ji efalê xase be teyî ku wextê hebe, wê çend be zerfê xas zaten. Eger qerîna xasê hebî, eger mesela bismillahî tu avê vedixwe yanî eşrebûye. Qerîna xasê heye. Dê muteeleqê fêlek ji efalê xase ve bin. Newerê, wê çaxê muteeleqê fêlê ji efalê xase ye, caiz e teqdîra xasê li wifqa beqa bê û dikarî xasê jî muqeder bînî wextê ku li gora muwafeqeta beqa be. Temam? He? Yanî mîze viya dibê çi? Dê besî bibê muteeleqê fêlê ji efalê ame ye. Temam? Eger qerîna xasê tune be. Qerîna xasê hebe muteeleqê fêlê ji efalê xase ye ji xwe ne zerfê musteqer e. Tamam, wê şay normalde sa ger fêla xase gere mezkûr were. Ama ji wextê wextê ku meqam bixwaze dikarî muqeder jî bikî. Tamam? He? İca çima dibêjim teqê fêlê basît bêm teqê fêlê ye xwe de berûrê çima basît bêm teqê fêlek ji efalê xase ye lewra fêl amilekî qewî ye û tên fêl amilekî qewî ye zarfê musteqer gerem teqê fêlê be. Tamam. Hem lewra wekî waqe bi sile dê silê mewsûlê dê muteelqê fêlê ve bit. Wextê silê mewsûlê be sile gere cumle be ya. Fêl tevî fe'lê xwe cumle ye gere muteelqê fêlê be wê çaxê. Ê biraz ciyê dinê da jî muteelqê fêlê be. Basî bên loma em bên zerfê musteqer muteelqê fêlê ye. Tamam. Hem fêl bela quwetlî ye hem wextê ve sile kofî jî muteelqê fêlê ye. He? Ê biraz ciyê dinê da jî muteelqê fêlê. Tamam. Kofî dibêjin dê muteeleqê bi îsm û fe'lek ji ef'alê ame bibin. Ew dê na muteeleqê îsm û fe'lê ye. Ji ef'alê ame hasilun, sabitun wana. Lewra wekî zerf waqi' bi sifetê mewsûfekî me'rîfe dê muteeleqê bi îsm û fe'lekî me'rîfe bibin. Îttîfaqen. Ew jî delîla xwe tînin. Dê çimkî wextê zerf ve sifetê mewsûfekî me'rîfe muteeleqê bi îsm û fe'lekî me'rîfe ye bi îttîfaqa Besrî û Kofîya tev. Çawa ê silê wan digo bi îttîfaqen muteeleqê fêlê ye ya. Ew dê wextê ve sifetê mewsûfekî me'rîfe Telqîb ew ê te got caenî zeydun fî darî zeydun wextê tu kî sifetê zeydun tî bêjî el hasilî fî darî telqîb hasilî ye. Ne were? Ê bes cihê dijî dêm telqîb îsm failê ve. Bira cihê dinê jî madem ki we cihekî da wî jî wek me dibêjin ji besîra dibêjin wî jî wek me dibêjin telqîb îsm failê bira cihê tev de da telqîb îsm failê. Tamam. Hem lewra wekî waqi bit xeber dêm teqîb ism failê ve bit. Li wextê ve xeberî teqîb ism failê. Ez xeberî de ifrad e. Lewra esl xeberî de ifrad e. Ne were? Esl xeberî de ku mufred be. Ne were? Te got Zeydun fîdarî. Fîdarî xeberê Zeydun ye ya. Teqîb hasil ne. Dibê basî wî jî basî wî jî were dibêjin. Ê bes cihê dijî em heml dikin ser wî. Em cihê dijî heml dikin ser wî dibê teqîb failê ye. Ku fîloma dibê teqîb ism failê ye. Tamam. Xeynî mesela silê ha. Ew silê ew jî bi muteelqê fi'lê ye. Tamam. Muxtar mezhebê kofiyan e bi xeyrî suretê îtîfaqê ku qawî sile ye. Ev dibêje muxtar ê baş mezhebê kofiyan muteelqê bi fi'lê ye. Xeynî ê ku tê de îtîfaq kirine ku dibe wextê ve sile. Ew ya zaten kofî jî mecbûr muteelqê fi'l çunki sile gere cumle be ya. Fi'l diger fi'lê xwe cumle ye. Dibê di xeynî wî de muteelqê bi fi'lê baştir e, li gora mezhebê kofiya baştir e. Te fehm kir? Pir ma. He? Em hinkî din jî bixwînin. Tu bizan, tu zanibe. Çi muteelqê fêlê ve bê, çend bê muteelqê fêlê ve ye her wekî meseleyê Besriyan. Digotin ya. Xeynî de wextê ve sifetê mewsûfê me'rife wan jî digot muteelqê bîsû fe'lê ye. Xeynî wî. Ne were? Çi muteelqê bîsû fe'lê ve bê, çi muteelqê bîsû fe'lê ve her wekî mezhebê Kofiyan. Wan digot muteelqê bîsû fe'lê ye. Xeynî mesela silê da. Ne were? Çi kîja dibe bira bibe, em her duwan jî hesif dikin. Zerfê musteqer de em her duyan jî hesif dikin. Ne were? Fealê ji wan xaric dikin. Fealê ji wan derdixin. Mustetir dikin di zerfê de dikin hundirê zerfê. He? Faele ji bo zerfê mecaz e. Mecazî olar fealê zerfê ye. He? Faele ji bo zerfê mecaz e, faelê zerfê ye, merfûê bi zerfê ye, mecaz e ki ew e tekrar kiriye. Faelê zerfê ye, merfûê bi zerfê ye, mecaz e. Yani gora mecaz e, ana ji bo ku eslê xwe dayê faelê ya. Ana me kiriye hundirê zerfê mecazî ye. Faelê fêlê yan faelê îsm û faelê ye, merfûê bi her duwan e heqîqet e. Tamam. Mesela ew faele ji bo zerfê Faelê zerfê ye, merfûê bi zerfê ye, mecaz e û yek zêde ye. Temam? Faelê zerfê, merfûê bi zerfê ye, mecaz e. Ama faali fi'li yan faali faali û merfû bi her duwan heqîqet e. Heqîqet ne wan e. Heqîqeta Xuda mesela ew faal faali hasile ya ê hasilun e. Ne were? Merfû bi hasile bi hasilun e. Ew ji bo vana ketine şûna wî ana em din faali zerfî ye, merfû bi zerfî. Ev qediya. Em dirê bisekin. Wa axiru da'wana elhamdülillahi rabbil alemin.